Stêrkek ji esmana hilweşiya. Dûrî her kesî di bin esmanekî sayî de. Asmîn paldayî bû stêr dijmartin. Ji nişka de qîr kir û got, Esmer, rabe binere, stêrkek ji esmana hilweşiya. Esmer bêhna xwe berda û got, Ez bawer im ku yek şehîd ketiye. Asmîn bi lez gotina wê qut kir û got, Tu ji ku zanî? Esmer destê xwe xist bin serê xwe û li stêrkan nerî û got, Ji ber ku hejmarê stêrkan bi giyanê mirovan girêdayî ye. Asmîn pal da û got, Gelo tu dibêje kî ye yê mirî? Esmer bi gotinên kurt got, Zilameke yan jineke an jî zarokeke yên bêguneh in. Asmîn destê xwe xist Bin serê xwe û ji nişkanî de qîr kir û nîşanî esmana kir û got, Esmer, binere, binere, du stêrkê din bi hev re hilweşiyan. Yek mezin e û yek biçûk e. Ez dibêjim ev dayikek û zarokek xwe ye. Wekî hevala min Zozanê û dayika xwe dema top li mala wan ket tê bîra te. Û her du jî bi hev re şehîd ketin. Ew roj ji bîra min nare. Tu zanî Esmer, ez her dem û dem Zozanê dibînim di xew de. Di bin kevira de yê, di bin axê de yê asê maye, rûyê wê tenê xuya dike. Destê xwe hildide û dirêj dike, gazê min dike. Û alîkariyê dixwest û bang dikir, Min xilas kin, ez ê bimirim, min xilas kin, bêhna min diçike. Lê dema min destê xwe didayê, bi destê min nedigirt û rûyê wê tirş dibû. Çima? Gelo ji min xeyîdiye Esmer? Esmer! Esmer berê xwe dayê û got, Na, ne ji te xeyîdiye, lê ew ji vê dinyayê teva xeyîdiye. Bike ser got tu zanî Asmîn, dema ku em biçûk bûn em direviyan ber darê gulan ji bo em gulan biçînin û bidin kesên ku em ji wan hez dikin. Lê niha dîsa jî em direvin. Lê ji bo em terman yên şehîd ketine û yên mirinin Ji bin xaniyên hilweşandî derxînin. Asmîn bi kêf got, Tu zanî Esmer, dema ku ez biçûk bûm hawa min nedihat. Min berxek dijimartin, min digot yek, du, sê, hejmarê tiliyê min derbas dikir û hawa min dihat. Lê niha ez yên mirî û yên koçber bûne ez dijmêrim û hejmarê wan sedan derbas dike. Û hîn jî xelas nebûne û xewa min nayê. Esmer bi hêrs got, Tu çima guran jî najmêre? Guran jî bijmêre weyê, hezara derbas kin. Asmîn matmayî ma, li ser darê nerî û got, Binere Esmer, wa kevokek li ser guliyê darê daniye. Qey ew jî wek me penaber e? Esmer serê xwe hilda û baş lê nerî û bi kêf got, Ev gozel e. Binere di nigê wî de xilxalekî biçûk heye, min lê girêdayî bû. Li min digeriya, keniya û van got, van kir Gozo, ez va me, were qey te bêriya min kiriye? Û bi lêvê xwe fîkand. Gozo firiya û li ser piyê wî danî. Asmîn destê xwe dayê û got, Tu çima wilo xeyîdiye Gozo? Esmer bi qehr got, Helbetê, Helbetê ew ê jî bi qeher û bi xeydiye, ji ber ku esmanê wî jî bin pêk bûye. Berê me serê xwe hildida ji bo em li kevokan binerin, lê niha em serê xwe hildidin em li belafira şer dinerin. Ji dengê wan em nas dikin karê wan çi ye. Wê lêkolîna bikin, wê nîşana bigirin. Yan wê topa bavêjin û damarê jiyanê bilerizînin. Dengek bilind bang kir Esmer, Asmîn û pir deng li nav hev belawela dibûn û çirên roniyan li nav hev diketin di hindirê û li dora kampê de. Asmîn dengek bihîst û got ev dayika me ye, niha li ser me tirsiyaye Esmer. Esmer bi dengekî bilind bang kir, Yadê! Em van e. Bi destê Asmîn girt û Bozo danî ser piyê xwe û berê xwe dan kampê. Dayik bi lez hat li hember wan sekinî û got, Hûn li ku de bûn heya nuha? Asmîn bi lez got, Dayê, me stêrk dijmartin û sê stêrk hilweşiyan. Û hêsir bi çavê wî ket û got, Hemiyê bêguneh bûn, welleh hemiyê bêguneh bûn. Dayik bêhna xwe veda û destê xwe danî ser dilê xwe ku hinekî aramiyê bidê û got, Hûn ê her du min dîn bikin. Ev çi kevok te bi xwe re aniye? Asmîn pê girt û dengê xilxal di nigê wî de bilind bû. Dayik bi kêf got, Ev ne gozo ye? Asmîn wî hemêz kir û got, Belê, belê dayî, ew e. Bi kêf got, Tu çi qasî dilsoz e, gozo tu hatiye li me digere. Lê hûn her du ji min re bêjin qey stêrk li ezmanê konê me tune bû. Esmer got belê heye. Lê di bin benê kona de wekî zindanekê xwanê dike. Dayik bi destê wan girt û got. Xwarinek pir xweş hazir kiriye. Esmer û Asmîn ji gotinê dayika xwe hêz girtin û kenekî biçûk li ser rîwê wan xêz bû. Lê belafirek şer esmanê Gozo dagir kir û dengekî xurt hat. Serê xwe bilind kirin li esman nerîn ji nivre stêrkên nû hilweşiyan.